Di tengahiyê de hêza Xwedê tê xuyakirin û hêza wî jî di nav mirovan de zêde dibe. Ji ber vê yekê vê hêvarê em ji Xwedê dixwazin ku mucîzakê çêbike ji miletî Kurd re li Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Hew mucîza jî wek ku çawa Mûse bi çûyî xwe derya behr qelişand û miletî xwe Ji bin zordariyê Firewn derba solî din kir, Bila Xwedayê erd û ezmana jî, Xwedayê Kurdan jî, Xwedayê yê ku gotiye bila erd û ezman çê bibe bi gotinekê, bila hew Xweda jî niha bi gotinekê dilî serekên cîhanê bilivîne û alîkariyek mezin jî ji Kurdan re bişîne. Bila ye Xweda niha dilî serekên cîhanê bilivîne û alîkariyek mezin ji Kurdan re bişîne. De rabe ye Xwedan dilî serekan bilivîne, alîkariyê ji Kurdan re bişîne û serkeftineke mezin û pêroz ji şervanên Şêx Mesûd Eşrefiyê re binivsîne û Şêx Mesûd Eşrefiyê wek kela berxwedana Kobanê wê bimîne. Belê ye Xweda niha li Dêrhafirê û derna jî demê ku vaye Xortên me, miletî me wê derbas ziyalî Şêx Mesûd Eşrefî bi riya wana veke, riya wana tu niha miliyeketê xwe di nav wan kê ye Xudan, tu riya wana bi serbest ke ku bi lez û bi bez bigihînin Şêx Mesûd û Eşrefîyê. De rabe hey Xudayê me, em di tengahiyê de ne niha. Di vê tengahiyê de em dixwazin mucîzê te bibînin. Di vê tengahiyê de em dixwazin hêzê te bibînin. Lê behweriya me bi te heye, wê saetinê pîşê tê mucîzak mezin, nîşanin mezin tê çêbikê û tu nehêlê Şêx Mesûd Eşrefiyê here. Tê bihêlê Şêx Mesûd Eşrefiyê ji Kurdan re bimînê. De rabe ye Xudan em benda mucîzê te ne.